هەردەمێکی ڕێکخراوێن نێودەوڵەتی حکوومەتە هەرێمێ بە بنپێکردنا مافێن مرۆڤان تۆمەتبار بکەن حکوومەتە هەرێمێ بڕیای لژنێن بدووچوون و بەرسفدانن راپۆرە نێودەوڵەتی بەرسڤاوان دەدا و ئاگەهیان ڕاددیکە. ئەف دەستپێک و داوی vێچیرۆکێک و ڕێکخراوێن نێودەوڵەتی جاربجار لەسەر بنپێکردنا مافێن مرۆڤان لە هەرێمێ بەلاو دکەنینە ببێوەیەکی ئەنجام ji بۆ پرانیا وڵاتیان زەڵال ببن. دێنوتین راپۆردا ڕێکخراوە لێبوردنا نێودەوڵەتی ئیمێنێس ئینتەرناشنال زرەخنە ژە حکوومەتە هەرێمێ گرتنە لەسەر گرتنا ژنەکە ئایزیدی یا ڕەڤایە بندەستێ داعشێ. ڕێکخراو دەبێژە بەسمە دەروێ ژنەکە کوژیە بێ 34 ساڵن و لە ئۆکتۆبەرە ساڵە 2014 بە پشتی ڕەڤیاناوێ لە دەستە داعش ببێ دادگەیکردن لە هەولێرە هاتیە زیندانی کردن. ڕێکخراو دەبێژە و ژنە ئایزیدی ji bal دەسەڵاتدارên herêmê ve bi wêkî hatiye tuhmetbarkirin hevkariya çekdarên Daeş kiriye û dest hebe di şehîdbûna sê pêşmer gihande. Sebaret bi keysê dîndar zêbalî serokê lijneya bidovçûn û bersivdana raporên nêvdewletî li hikûmeta herêmê jê yên artêra gihan, ew jina êzidî hevkariya çekdarên Daeş kiriye û bûyê sedemê ve hejmareke pêşmergan li Ezomar şehîd ketine. Dîndar zêbalî amaje bûyekî ji dike li gor yasaya terorê serderî di gel wê jinê de hatiye kirin ew hûrkarî jî bi rêxirawa lêbûrina nêvdewletî dayîne. Serokê lijneya bidovçûn û bersivdana raporên nêvdewletî li hikûmeta herêmê got jî rêxirawa xaca sûra nêvdewletî û netewên yekbûyî û birayekî jî seredana besme derwêş kiriye û hikûmet li ser erkê xwe parêzer ji bo dabîn kiriye û di niha dadosele dadgehê. Desteya serbixweya mafê mirova herêmê jî haydariya keysê ew serokê destê dibêje bêtir ji mehekê êlêkolîn li wê bareyekê dest pêkirine û piştî rojên cejnê rapora xwe dixene berçav. Ziya Petros ji yên artêra gihan li gor girovan ew jin hevkariya çekdarên Daeş kirê lê heya niha nayezanîn li ser heza xwe yan jî li bin pest û gefên çekdarên Daeş ew kar kiriye. Rêxirawa lêbûrina nêvdewletî di raporê de ragihandiye zîndanîkirina wê jina êzidî bi tuhmeta hevkariya Daeş û bê beşkirin ji hemû mafên yasayî karekê metirsîdar e. Di demekî de hikûmeta herêmê bixwe bi awayekê berdewam van kiryarên Daeş şermezar diket. Di dema derbas wê rêxirawa lêbûrina nêvdewletî û rêxirawên çavderîkirina mafên mirovan Wezareta Derve Amerîka çendîn caran hikûmeta herêmê bi minipêkirina mafên mirovan û bertesîkirina azadiya raderbirînê li herêmê tuhmetbar kiriye. Wezareta Derve Amerîka li rapora salaneya xwe de ku li meha Nîsana borî de belav kirî, Herêma Kurdistanê xistiye nava lîsta wan welatên ku mafên mirovî têda binpêkirine û behez ji sinûrdarkirin û bertesîkirina azadiya rojnamevanî kirbû li Herêma Kurdistanê. Daxistina nivîsîngeha yên artî jî li meha tişîna yekema 2015 ve heya meha kanûna yekema heman sal bi nimûne anî bû.